Piştî hevrikiyeka dijwar digel layenên siyasî bi taybet li Bazinêstê Şêxan Berdereş Akrê, Îman Ebdulrizaq Şiya ji lîsta Hevpeymaniya Kurdistan û li ser pişka Êketiyê serkeftinê bi dest xwe ve bînît û kursiya Encûmenê Nûnerên Iraqê misoger biket. شەونخوێنیەکی باشمان کرد، بەڵام شەونخوێنی و ماندووبوون و تەعابمان ئەنجامێکی باشی هەبوو، دەنگێکی باشمان هینا کە 18,690 دەنگمان هینا لە بازنەی سێ و ئێمەش وەکو کۆمیتەی بەردەڕە سەرووی 7000 دەنگمان هینا لەم بازنەیە. گەنج û lawên parêzgeha Duhokê daxwaz ji kandîda serkeftî dikin li Bexda berevaniyê ji mafê wan biket bi taybet sekterê perwerdê û nexasim devera Şêxan û Akrê û Berdereş devereka giştokaliye û girîngî pê bihête dan. Em daxwazê ji heval Îman Xan dikin ku çavê li wê menteqê biket ku hevsengiyê bixte wê menteqê xizmetguzariya bo biket û ne zêde. Û hêvîdarîn Îman Xan girîngiyeka temam bi komala xwînkara hera xwînkara bide çunkî wek em komala xwînkara û taxa genca me hêviyeka mezin bi wan heye hêvîdarîn şerê şerî me bike li Bexda ku ev genc û xwînkar jî pitir bihêne pêş. Îman Ebdulrizaq ew kandîda şiyayî serkeftinê bi dest xwe ve bînît got, Soz bît û li dîf yasayên perlemanî û li dîf ew lijnên bi me bihêne dan. Kemterxemiyê nekem û daxwaziyên dengder û xelkê herêmê bi giştî bi cih bînîn. Em çîne Bexda ekîd em dê ku dengê van genca jî bîn. Ew gelek projeyê tên ku li Bexda ev rûkeyê heyne li Herêma Kurdistanê nînin. Bo nimûne meselen ew Bêjin ku ew parê ku bo genca tê tedan wek bo proja, bo proja bo piştevanê genca bin ku dişên xwe tê de bibînin ew genc ku bişên karekê pê bikin ev li Kurdistanê nemaye. Em bişên ser wê xalê şûl bikeyn. Bihêzkirina kartê taybet ev rû ku em li ser wê xalê şûl bikeyn çikî her çende kartê taybet yê bihêz bîtin dê genc derîfê dikarî pêtir tê de bînitin çimkî çi hikmet neşêtin ev derçûyê hemî kulîca û sal bû sal yanî dikevne serê neşê textiya hemî van genca biketin li hikmetê teîn biketin bes eger hat û kertê taybet yê bihêz bîtin û piştevanî lê bihête kirin dê şêt genc li wêrê xwe tê de bînitin ekîd em jî dê piştevaniyê vî projeyê bîn. Li dehî deh ya vê heyvê prosa hilbijartinên Encûmenê Nûnerên Iraqê dest pê kir û Îman Ebdulrizaq şiya pitir ji 18,000 dengan bi dest xwe ve bînît li bazinê sêyê Akrê Şêxan Berdereş. Bo hindê jî malbendê çarê rêxistina Duhokê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê mêvandariyek bo dana û pîrozbahî lê kirin. Ji Duhokê bo Badînan Hatê Samî.